Her wiha îro sibehê bi merasîmeke hêja ji pêş Nexweşxaneya Pizîşkî Dadwerî li Dihokê tap kampa Domîz û beşdariya Elî Teter Parêzgarê Dihokê û Fermandarê Giştî yê Hêzên Pêşmergeyên Roj û serkirde û kadirên PDKS û penaberên Rojavayê Kurdistanê merasîmên xatirxwestinê ji efserê Pêşmergeyê Roj Şehîd Mulazim Ewel Hemdî Mihemed Emîn re yê ku duh li devera Dînarte a bi ser Dihokê ve di encama teqîna bombeyeke çandî de ji aliyê pkk li gel Şehîd Îsmaîl şehîd ket birêve çû. Ber bi goristana Şexikê ve çû da ku bi xakê were spartin. Her du pêşmergeyên her du şehîdên pêşmerge di heman teqîna bombeya çandî a PKK'ê de duh şehîd bûn û çend hevalên wan jî birîndar bûne, ev jî merasîmên oxirkirina şehîd Hemdî ne, em bi hev re bişopînin.